Ser navê Dayikê Aşitiyê ji bona mîtînga 28 Hezîranê roja bazarê saet çaran de di Bağcılar qada Bağcılarê de rastî jî em dixwazin her kes dayîk, ciwan, kal û pîr ji heft salî heta 70 salî ji ber ku ev mîtîng ji bona hebûn û tinebîna vî xelqê Kurd e. Wekî em zanin pêvajoyekî dest pê kiriye wî rojê Bağcılarê qada Bağcılarê xwestine gotine hûn qada Bağcılarê tijî nakin. Her ne Yenî Qapiyê. Ji ber wî em jî dibêjin em tev bi hev re zarokê xwe, mala xwe tev bi hev re em qada Bağcılarê bibin, em ê qadê tijî bikin ji bo azadiya serokatî, ji bo azadiya gelê Kurd û silav û rêz xêr hatina we. Ben de Bağcılar Meydanı'na bütün halkımızı davet ediyoruz. Barış, özgürlük, adalet için herkes orada olması gerekiyor. Önderliğin özgürlüğü için hep birlikte olalım. Birlik olalım, dirlik, hepimiz beraber olalım. Serkeftin.